Êhê De werin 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 xortno werin govendê De werin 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 xîzno werin govendê Govend geriya li hewşa sihbeta me çi xweş a Govend geriya li hewşa sihbeta me çi xweş a. Ez çûm Rûdaw TV li bajarê Diyarbekir. Ez çûm Rûdaw TV li bajarê Amedê. Bernama Mêhdî Mutlu wez mêvanê hewşê me. Bernama Mêhdî Mutlu wez bernama hewşê me. Semawerê me bi nexş e, çaya hewşê çi xweş e. Semawerê me bi nexş e, çaya Mêhdî çi xweş e. Rûdaw TV dikişîne, korona ji me bi dûr xîne. Rûdaw TV dikişîne, wîrîsê ji me bi dûr xîne. De werin werin werin, xortno werin govendê. De werin werin werin, qîzno werin govendê. Govend geriya li hewşe, sohbeta me bi çi xweş e. Govend geriya li hewşe, sohbeta me bi çi xweş e. Wey tu ji Mêrdînê heta li vir ser sera Ser çava hatî Emîn Erbanî. Em ji te pir hez dikin Ser her du çavê min temaşevanên ezîz. Îro hewş bi rengek din xemiliye Emîn Erbanî mêvanê min e. Emîn Erbanî tu bi ser sera ser çava hatî. Sax bê kekê Mêdî. Xwezî te bizanibê ez çiqas ji te hez dikim. Xwedê ez ji te pir hez dikim. Tu hatî Diyarbekir gelek cara tê telefona te bi te re yan na? Telefon min dayî hevalkî xwe xebera tê wele belkî ne min re bijî ye nizanim. Yani xebera tê. Te qefes mefesek jê re çêkirî ya na? Zincîr kirî. Tu bi ser sera ser çava hatî. Sax be Xwedê ji te razî be. Temaşevanên ezîz sohbeta li hewşê îro bi Emîn Erbanî re ye. Bi rastî jî yanî mêvanek gelek ezîz û delal û berkeftî ye ku ji bajarê Qoserê ye, ji bajaroka Qosera Mêrdînê heta vê derê hatiye. Bi rastî jî kêfxweşiyekî mezin e. Emîn Erbanî ê kolekî govendgeriya Kurdistanê ye. Yanî niha gelek grûp hene, gelek hunermend hene, derketine yê ca hineka navê xwe danîne Ozan filan kes, Bozan filan kes û hunermend û mamoste û nizam çi. Lê bi rastî jî govendgeriya yê di Bakurê Kurdistanê Emîn Erbanî ekolekî ye ji Erban e. Eto Erbanî yanî ji xwe li ser eşîra Erbanî ye. Lê Yanî her kes di salên nota de li ber vê dengê direqisiya. Te li bernama hewşê gelek temaşe kiriye li xelekê me li Ez pir lê nerm kekê Mêdî. Xweş bû te ciyê me çawa dît mesela? Kekê Mêdî gerçekten ji ciyê we tişkî ya û meri lê ecîmayên mînî yanî ji van daqora ji van kevirê reş tişkî pir xweş e virayê. Îja miheqeq ji te re gotine tembîl te kirine çay vexwe. Çayekî çawa bidime birê xwe? Kekê Mêdî welleh çaya te xweş e ji me re çayekê dagirê kekê Mêdî. Çayekî erbanî bidime te yan na? Çayekî erbanî. Yeka we qelewatlî. Qelewatlî. Çaya te gerçekten jî xweşik e kê Mêhdî. Îca ev strana ku te li ser sohbeta li hewşiyê li ser bernama me çêkiriye hema tu bi rê de hatî te bi rê de çêkir. Xwedê bi rê min çêkir kekê Mêhdî hingî li bernama te dinerim min çêkir. Yanî gerçekten jî hingî wer bernama te xweş e û kekê Mêhdî erê erê ez Emîn Erbanî min navû dengê me hema tu ji min meşhûrtir î. Tu tê tu tê Qiziltepe xelk qasî sûreta bi te dikişînin li Mêrdîn bi mir nakişînin yanî tu ji min meşhûrtir î. Te nav û dengekî ji xwe re çêkir û tu bû ekolekî yê stranbêjiya dawetan. Lê her kes vê meraq dike, her kes zane ku tu Mêrdînî yî, Qoserî yî lê kanekî behsa xwe bike, serboriya xwe bike, çawa tu bi tembûrê re hevnas bûyî, çawa tu ketî nav daweta û dîlanan, ew Prosekî, pêvajoyekî çawa bû? Kekê Mêhdî, ji xwe biçûkanî, di wî zemanê me teknîk jî tune bû, biçûkanî me tembûr bi textika çêdikir. Bi textika, bizmara me çêdikir, bav û kalê me nedişt, birayê me nediştin em. Digo heram e yanî? Digo heram e, niza meslekê çi yî, niza meslekê çi yî. Em elimîn, piştî ku em elimî pê ve digo ji min re got nere daweta. Ez bi dizî diçûm daweta, ez bi dizî diçûm daweta milet Yanî ji min hez kir, milet ji min yanî min ji wan tecrûbe digirt, tu li ber dikeve ji ber milet ji min hez dikir û. Mesela bavê te rehmetî wextê ku te li saz dida, refleksê wî li hember te çawa bû? Digot meslekê aşiqa yî û niza tembûr guneh e, niza sazê çi yî, niza çi yî, sazê şeytên e digot. Aha. Ya û çi eleqe dira şeytan û vî textikî berdû ve yî. Ev text û şeytan şeytan e. Fêm dikime nikum çaya te. Ka vexa vexa afiyet û noşî can. Tu li malê çawa yî? Yanî mesela mirov li te dinêre wextê ku tu hatî ciyekî tu çalak î, wisa aktîv î. Di ciyê xwe de nasekine. Mirov dike hema tê wiha rabî û birevî. Ez wirê min. Tu li malê jî wiha yan na? Ez li malê jî eyn wir nasekinim. Zarokê te gilî gazica nake ji vê yekê yanî ji vê karakterê. No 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 tu kes gazica nake. Tu bawer bike malê baxçeyê me heye. Darê me henin. Yanî tu bawer bike ez geçima xwe yanî giş bi ya derbas dikim û stûdyoya min jî heye li malê. Ez stran mitranê çê dikim wextê xwe bi ya jî derbas dikim. Lebele kej min aciz nabe. Ya Emîn berê te stranên hezinê jî digot. Ew gorî gorî hebû mesela salên nota de. Gorî gorî. Gorî gorî, goriya te me. Ev gorî gorî ew ew min û keçikê me kasete bi hev dûr dagirtibû. Ew ê wêya digot. Ê me şixulê daweta yê folklorîkê. Daweta. Daweta ku tu ketiyê. Erê. Tu lê dinêrî birûşkê xelkê nexweş. Her kes wiha bê enerjî. Niha jî bi rastî jî yaw ez nizanim berê mesela digotin 40 roj û 40 şev dawet lê xistin bi derê mala wan. Erê. Îja dengbêj dihatana, îja çadir û kon vedidana, îja Rast e. berxa û berana û qurban dikirin. Çar şev, pênc şev, deh şev, 15 şev yanî tê bîra min dawetên me wisa bûn. Erê. Niha hemî hatiye bûye 40 deqe di wan du salonên duyun saloniye de ku dibêjin holê daweta va wa du saeta dikevine milê hev. Erê. Yanî dewha di destê hev de lê teva wiha. Moral sifir. Moral sifir rast e. Te dîtiye yanî. Ew nişaberê tune yê. Moral tune oha oha dileyze delîlo dileyze. Mesela Diyarbekirî oha delîlo dileyzin. Moral Ya di tune. wecih de Moral enerjî tune. tune, moral tune. Lê dawetê ku tu ketiyî carekî tu lê tu şên dikî ne? Ez şên dikim. Yanî ana wextê ez dikevim daweta kekê Mêdî ritîmê min bi dilê min be û ew hemhema cîhaz bi dilê min be tu ber dikevê. Çi xwestî moralê wan tu bawer bikî cenazeyê jî li erdê be ez ê ez ê wan yanî dilê wan xweş bikim. Gelek daweta ez darê min pev jî diçinim. Yanî pev çi li hev dixin gey min li hev dixin ez wê dawetê serrast kes nayê li tiştek çê bibe. Erê. Derhal yanî ez moralê wan tînim cî le kes tê kem dawet tê kes nayê bîra min. Ji ew Ca min û bavê min nayê bîra min dawet tê bîra min. Dema tu wiha tembûr digirî bi destê xwe tu wiha lê didî lê didî ji xwe diçî wiha Allah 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 mîna ew sofiyê ku dikevine cezba. Îja tu tembûrê radikî li ser milê xwe ew wiha lê ew rol e yan heqet e ji dilê te tê. Di dinyayê de kes nikare wek min wê şovê bike. Ez vêya rastî vê Tu rol dikî yanî eve rol e yanî şovekî ye? Şov e. Na na yanî ji dilê te tê ew. Ji dilê min tê. Xwezayî ye. A ji dilê min tê şov e. Di dinyayê de kes wek Emîn Erbayî nikare wê şovê bike. Tu kare çimkî tu ê te tu însankî araştirmacî yî. Tu dinyayê gişî digerî. Bigerî yekî kesî wek min kir ez ê tembûrê biterkînim. Kes nikare ne hetê kesî kes wek min bike. Saet xweş lê kek Emîn. Te kilamek dawetî çêkiriye ku temam Bajar û bajarok û eşîr û êlê Kurdistanê nesîbê xwe jê wergirtin. Heh, tobedar im. Tobedar im, tobedar im. Heh, rast e. Tu diweşînî, direpînî, Rast çi Urfa, çi Diyarbekir, çi Çi Sêrtê, Silopî çi û Bidlîsê, Mûşê, Wanê. Tu tu vê xelkê baş nas dikî, ne? Erê, Li gor erê. li gor xisletên wan. Anha mersele. Çîroka tobedar im çi ye? Çîroka tobedar im mesela anha keçik dibê ez mêra nakim, keçik dibêjê. Ez mêran nakim, mêran nakim. Taliya stranê tînim ser xwe. Keçik dibêje Emînê Erbanî pê ez kesî nakim. Îcar dibêje keçik dibêje mesela Diyarbekirliya nakim. Bûçaxçîn û songicîn û cilêcîn e û niza ez Urfaliya nakim îsotçîn û tu vê her welatî gorî wê dibêje. Ê mesela tu tu dev davê hemî ewka yanî welata Hadê tu ji Urfayê ya û Sêrtî û Bilîsî ya natirsî. Tu qey ji Diyarbekirê ya jî natirsî. Te li ser Diyarbekirê ya kilamekî çêkir, dinyayê xira kirin. Yanî bela û tifaqekî bi serê te de hat yan na? Diyarbekirliya pir ji min hez dikin. Çi qasetêk min derxistine stranek Diyarbekir min avêtiyê. Yanî ez Diyarbekirliya pir hez dikim. Îcar nizanim bêjim nebêjim ez wiha difikirim di serê xwe de ez bêjim nebêjim. Ew meselekî te û çîrokekî te yê Diyarbekir heye. Tu hatî Diyarbekir belayekî bi serê te de hatibû. Gelek kes vî meraq dikin. Tê bikaribî ji me re bêjî ew çi bela bû bi serê te de hat? Diyarbekir ez hatim ew on nîsan qereqolî hebû. Ez hatim wê derê dawetê wê çaxê ev telefon Erîkson nuh derketibû. Antêlî bû. Kesî nikarî bikeriya bi 700 dolarî bû. Rabû min ji xwe re kerî Emîn Erbanî bûyî senatçî min kerî min xist ber xwe me re palis xwe qayşa xwe têr radikir. Min jî li dawetê dixist qerebalix bû abê tu li ber dikevê. Telefona min jî li ber min ji xwe dibixodînim Erîksonê bi 700 dolarî. Abê saet bû 11 me cihayê me ez ê xwe da hevdû. Min wan rî qilib xuyanê telefon tune. Telefon Xwedê bê. Bavê zavê yekî yaşlî bû got Emîn tu çi digerin? Min got hebê welleh telefona min qilif qilifê min heye û telefon tune. Got ew jî pantorê te şene dizîne kuro. Allahu Ekber. Televîzyonek yûreser ê Carbekir hebû. Min got abê bi Xwedê wekîlê te be ez ê stranê bavîm ser wan. Got çawa min got welleh ez ê bibêjim. Min jî hema ez çûm televîzyonê tu ber dikeve. Min jî got hê hê Aliyê Viyalî Diyarbekirîne Diyarbekirîne Tu mamê wa xiştî çîn û bûçax çîn û cilê cîne Bêrîkê min diqetîne Pirê min ji min dihistîne Mala emîn dişewtîne Serî li xelkê digerîne Û ji wê çaxê pê tişkî min hat dizîn. Ez pir ji wan hez dikim. Diyarbekirliya ez pir ji wan hez dikim. Erê te peyvê bi te. Ew jî ji me hez dikin camêra walla. Te yek kamyonekî peyv ji we re got tu dibê Diyarbekirê ji me hez dikin. Çawa çêdibe ev yanî? Yaw ma de normal e cêb telefon yek dizî. Telefon çû. Çû çû çû. Telefon çû. Çû binê behrê. Baş e. Me behsa tobedarim kir. Erê. Niha bêguman temaşevanên me yê hemû herêmê Kurdistan li me temaşe dikin. Erê. Îja ka gelo Emîn Erbanî li ser we, mesela hûn Batmanî ne li ser we çi dibêje, hûn Silopî ne li ser we çi dibêje, hûn xelkê Urfayî ne li ser we çi dibêje. Tobedar im em quflekî bêjin yan na? Li ser mesela li ser kijan heramê bêjim? Wela hema pê de here. Ha pê de herim. Erê. Êhê wele şifêra nakim, bile şifêra nakim li ser riya Dihokê. Li ser riya Zaxokê, li ser riya Iraqê bêhna mazotê mirîne, destê wan a tev yaxlîne, hingî ciwata dijdîne rokên malê xwe namîne. Wel ez Mêrdîn li ya nakim, timamê wan ereb e, lihnê, qidam çîn û leblevcîne, aliyê viyalî mahsertîne, Mahmûd kîn û Etma kîn e, Wele ez riş milya nakim, aliyê viyalî qubalî ne, Xwediyê pîvazê şîn e, ew mêvana nahebîn û nahebînim. Hew! Aliyê viyalî Cizîrlîn û aliyê viyalî Silopî ne, Timamê wan mazoçî ne, Mala şifêra şewtî ne, Dilopa mazotê nîne. Wele şernexliya nakim timamê wan komirçî ne, aliyê viyalî batmanî ne, timamê wan petrolecî ne, tole sêrtiya nahebînim, nêviyê wan a sofî nû fahîçî nin. Kevir li te jî xistine. Wele ez bitlisliya nakim timamê wan pazarcî ne. Aliyê viyalî wan lîne, wel ez mûşliya nahebînim, timamê wan qirrimçî nû tirpançîne. Aliyê viyalî çermûk lîne, çermûk lîne, timamê wan hemamcîne. Wel ez li cêliya nakim, timamê wan qaçaxçîne. Aliyê viyalî Diyarbekirîne, Diyarbekirîne, timamê wan efendîne. Aha! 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 Wel ez dêrkiya nakim. Nêviyê wan a qumarçîn û şerabcîn xwediyê wan zeytûnê kurmîn in. Aliyê wî alî wêranşarîn in, timamê wan dodikîn û mendayîn in, kumnexşîn in, xwediyê wan çertiyê spîn in. Allah! Aliyê vî alî Urfalî ne, Urfalî ne, timamê wan îsoçî ne. Wel ez Entabliya nakim, timamê wan fistiqçî û xurdecî ne. Sebra dilê we jî bîne. Em naxwazim Saet xweş lê. Eva hoqasa tu ji me re dibêjî. Te ji negotî kî em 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 divê. Mesela Dêrikî ew tiştê ku te li ser Dêrikî ya gotî. Ê ma qey ne werê rast e. Na tiştê wisa tune. Wo. Ma ez jî ez xwe jî Dêrikî im zaten. Ez xwe jî Dêrikî im zaten. Yarê qet tepkî nehate ji te re bertek nehate. Na na to kêfa wan tî. Wallah. Wallah kêfa wan tî. To divê bibêjî. Îja tiştek wisa ye wallah temaşevanên ezîz yanî Emîn Erbanî Hunermendek wisa ye ku kesek xwe jê naxeydîne. Na, wela kes xwe jê. Gotî mesela li ser Diyarbekirî kilamekî çêkiriye. Lê Diyarbekirî dikarin bêjin çika Emîn were ew kilama ku te li ser me çêkiriye ji me re bêje. Ew qasa ku bi kêf e û coş e yanî. Wela wela dibêjin. Ha wela Dêrikîya ji min re dibêjin divê ya ser me bivêje. Urfaliya divê ser me bivêje, Diyarbekiriya divê bivêje, Mûşlî Wanlî divê a bêje ser me bivêje ya ji bo xwe divê ser me bivêje. Xwezî te bizan biya tu çiqa şirîn î. He? Xwezî te bizan biya tu çiqa şirîn î. Sabê kekê Mêdî Xwedê ji te razî be mala te ava be. Wey tu her hebî. Strana te dî ê derdorê Qamişloyê, Amûdê û Mêrdînê. Strana Edlayê Edlayê ku Şefîqoyê Şefîqê Tembûrvan jî dibêje. He Şefîqê me ji Qamişlo silav û rêzê xwe ji wî dişînin. Erê. Yanî bi qaydê Şingalî ye lê dide qasê xwe bin bi qaydê Şingalî ye. Yanî tembûra sade. Tu wê stranê dizanî yan na? Edlayê. Edlayê. Erê wa. Repertuara te fireh e miheqeq. Çawa bû cavse? Deqakî, deqakî. Em herne bavê min. Ha em herne bavê. Na ê me ez werê dibêjim. Ez dibêjim em agir berdênî. Ha. Rabû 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 bayê gelyal me rabû. Rabû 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 bayê gelyal me rabû. Tê gelyal me rabû wey ne babû ne baran bû. Babû ne baran bû wey fitla şarê xerab bû. Da şarê xerab bû gava çavê min lê ket wey min yê min ji gora rabû. Rabû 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 lode rabû erdê rabê. Rabê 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 dinya pûç û xerabê wey destê min ji edlê nabê. Derbû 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 karwanê ebdê derbû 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 wey karwanê ebdê derbû wanê ebdê derbû wey mala mêhdî li ser bû la ebdê li ser bû qatira pêşî qemer bû rabû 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 wey bakê gelyan me rabû kê gelyan me rabû wey ne babû ne baran bû mala ebdê li jor e lê mala gewrê li jor e. La edlo li jor e lê mala gewrê li jor e. La edlo li jor e dergûşê lori lor e. Ez ê edlê birevînim wey bavê molatê jor e. Rabû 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 bakê gelyan min rabû. Rabû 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 wey bakê gelyan min rabû. Kê gelyan min rabû wey ne babû ne baran bû. Zora zorê vekona Nova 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 lê nova Dora zorê yekwana Mêrdînê qaymeqama Xwembo Xazî Kembala Anqera textê sultana Serbextê pîr û cana Emrê emî 30 sala Ez xwediyê neh jinan im Çavê min yek ciwana Dilê lê û dilê lê Dilê lê dilê lê û dilê lê Dilê lê lê nova lê nova. Saeta te 1000 car xweş. Erê wallah. Sax bê Xwedê ji te razî bike kêm Em gelek kêfxweş bûn ji Mêrdînê heta li vê derê. Sax bê Xwedê ji te Tu hatî tu hatî nav hewşa me bi rastî jî hewşa me bi te xemilî. Bi rastî sohbetek wisa xweş bû ku ji xwe hewek wek firrekî avê çawa derbas bû min jî firq nekir. Emîn Erbanî mêvanê min bi van stranên wî yê xweş bi wê enerjiya wî bi rastî jî hewşa me xemilî. Ez dibêjim bila her tim dilê we Wek ku stranekî Emîn Erbanî guhdar dike, bi wê rengê bi wê notayê bila her tim geş be. Ez dibêjim ji nav hewşê. Xatirê we. Ji erbanim erbanim gulê destê bi xorta min Ji erbanim erbanim gulê destê bi qîza min Ji erbanim erbanim gulê destê bi xorta min Ji erbanim erbanim gulê destê bi qîza min.